بشیر اسحاق جیگر سروک رخصنا آشوریا دموکرات ج قامشرو لگلمنه برز اسحاق بخيراتي رو شهري داوي انها يا مسيحيا لسقلبية تشوية إيرش لسروان بردوام يانا اولا شكرا على الاستضافه. دەستپێکی گەلک سپاس بۆ طبعا میێوانداری حدث الاسقلبيه مدينه الاسقلبيه ڕووداوە سخلبیە والاغلبيه المسيحيه باژاری سخلبیە پرانیا وێ خەلکێ وێ کریستیانن و مخابنە پرسگرێکە ڕۆژە هەینیە ولكن ڕوویدا بەریا دوو ڕۆژە خلقت حقيقه مشاعر مؤلمه مخابن خەلکێ سخلبیە گەلک پێبریندار بوون و هەموو کریستیانن سەرانسەرێ سووری بەوێ چەندێک گەلێکی ئێشان هي كانت يعني استمرار لمجموعه براستی ئەوە درێژەدان بوو بە بنپێکاریên berê yên ku gelek pêkhateyên Sûriyê vegirtî ji navçeya Peravê ve bigire heta gehî te Swêdayê heta gehî te binpêkariyên dinên wek teqandina Kenîseya Marílyas الحياه المدنيه mixabin bandora wê li ser jiyana xelkê sivîl heye ku gelek caran parêzgarên weke Laziqiye û yên Dîmeşq biryaran derdikin bi taybetî biryara parêzgarê Şamê ku sê taxên Şamê bi diyarîkirî ku yên kiristiyanan e Babtoma, Qesah û Bavşerxî ev her sê tax الخمور فقط في هذه القارات برز اسحاق biryarek taybet derkir bo derçûna xelkî li wan bajaran اها li wan taxan ku ev ê jî نخواست hemû بزنم kiristiyan بون birîndar لقل kirin. برپرسين حكومة سوريا جفيان تسوزدانا واكو هني وكا مسيحي لسوريا باراستي بن وبراستي هن لوي ولاتي كسين باراستي دبينن يعني هم بيت حسن كون هن باراستينا على كل حال استهداف بشكل مباشر Bi her awayekî bît bi amanckirina xelkê bavekî rastexo heta vêgavê çê nebûye rû nedaye lê xelkê kiristiyan rahatîne li ser jiyaneka şaristanî li ser pêkvejiyanê li ser lêbûrdeyiyê li ser mamelekirinê li gorî yasayê li gorî rêkarên yasayî jiyana xwe berdewam dikin li ser vê çendê fêrbûne û nemana asayişê û aramiyê bandorê li wan dike lewra hemû ev tiştên ku çêbûn bandorê li wan dikin û ew biryarên hatîne dan جدا في biryarên gelekî xirabin باش û hestêk xiristiyanan birîndar kir ew biryara ku firoşina kihûlê qedexe dike em weke rêxirawa aşûriya demokratî me danûstandin digel hikûmeta navendîkirine û wan gelek caran soz dane me ku rewş dê baştir be û dê çaksazî hêne kirin û ew dibêjin ew çaksazî dê hemû aliyên jiyana Sûriye vegirin lê bi rastî rewşa rasteqîne berûva jî sozên wan e تأسيس من يوم سقوط النظام ji roja rûxana rejêma jinavçoyî ve heta niha medîtiye hemû ew rêkarên ku hatîne girtin ji qonaxa raguzer ve ji konferansa diyaloga niştîmaniya ku jê re dê hete gotin konferansa diyaloga niştîmanî heta ku digehî te hikûmeta pêkînana hikûmeta Sûriye hemû ek rengin tak reng e û pişikdariya rasteqîne ya pêkhateyên din têde nîne tenanet ragihandina mersûma destûrî jî تجاهل دوێ demê jî de
خالên serekeyên giring bo Sûriyan hatine piştgavêtin weke demokrasiyê weke dewleta medenî di nav de nebû. Belê. Hemû van tiştan wekir ku Xristiyan nîgeran bin. Bo Xristiyanan nebtinê rewşa wan giring e lê ew dibînin dema ku rewşa Sûriye bi giştî beref nearamiyê ve diçe nearamî heye û nembûna şiyanên dewletê bo kontrolkirina hemû coğrafiya dewletê wet ketin ku em nîgeran bin û di nearamiyê de bijîn. Wekul seqlebiya jî çêbûyê bi rastî pêwîst e giringî pê bête dan çareser bête kirin. Belê. Ya ku çêbûyî dirêjedan bû be ew tiştên berê çêbûyî di nav de يعني حي العباسيين xwepişandana Heyîl Ebasiyîn wê demê ku Başa. xwepişandanek Brez Beşîr çêbû İshak. li dijî xwepişandana بگو aştiyana نازê te xwe bikim ji ber ku pirseke girîng hêt bîra me de di sala 2020 di diyan da li Cisr şo li Idlibê wê demê Ehmed Şerع serokê wê hikûmetê bû hikûmetil înqaz. Li gel şandeke Mesîhiyan civiya bû soz da bû gotibû wê li Sûriyê mafê Mesîhiyan sedî sed parast dibe wê tehdîd li ser wan tunebin. Ew soz pêk hatine yan na hûn weke Mesîhî li Sûriyê xwe dibin tehdîdê de dibînin yan nabînin? طبعا ما تذكره هو يتعلق بلقاء تم Yek hûn baz dikin peywendî bi dîdar navbera matranê Kenîsaya Latîn de heye li Idlibê digel Berês Ehmed Şerh ما كان موجود wê demê ku hêşta li Idlibê bû هذا الوعد طبعا û wê demê jî hindek soz dan والتاريخ لم يشهد ji wê demê ve hiç destdirêjek nehatiye kirin bo ser Kristyanan li Idlibê. من المسيحيين في Lê خارج البلاد li wê demê nohat ji sadê ji Kristyanên Idlibê li derve welatî bûn û ji mareka kêmiya Kristyanan mabûn û piştî ku desteya tehrîra Şamê desthilat girtiye dest û Berês Ehmed Şerh wekû serokê raguzer hatiye destnîşankirin. دائما يتوجه نحو Xîtaba Berês Serok Şerh والوعود همیشه باس لعنên niştimaniyê diket û bas li wê çendê diket ku pêşerojeka baştir bû hemû Sûriyan dihê tedabîr kirin û dibêje destûrê Sûriye li ser yeksaniyê û li ser hewlatî bûnê ye. Lê pirsgirêk di cêbecêkirinê da ye ne di wê çendê de ka ye çi navnivîsînan da heye û çi nav mersûma destûrî de heye ya ku li ser astê kirdarî hatiye kirin birastî em dibînin kêmukasî hene çunku gotara req û kînê heye gotara handanê heye biriya vîdyoyan di nav ew kesên ku li nav hikûmetê de ne sûkayetiye bi hemû pêkhateyan dikin bi taybetî jî Xristyanan û ji كثير من هذه الشعارات المخزنة Başa. û gelek dirûjmên bêzarker bikartînin û dibêjin Sûriya tinê Baş. axa musulmanaya hûn Kristyanên serxweş eger hûn nerazî ne ji vî welatî herin. Ev dirûjmên haha rastî birîneke bi azar li ser dilê hemû Kristyanan çê dikin. Bi taybet Kristyanan û bi giştî Sûriyan. Çunku Kristyan geleke resenin li nava Sûriye de û tîroka xwe heye 2000 sal li vê axê dijîn li qonaxa Umewî û Ebbasî her li vê derê bûne û xizmeta damezrandina dewleta Sûriye kiriye ji Gelekî destpêkê ve spas. heta neha. Beşîr İshak cigirê serokê rêxistina Aşûriya Demokratîk ji bajarê Qamişlo.